Tê bîra te dema peyv mîna guzên pûç diweşiyan nav destên me. Tê bîra te dema heyv di şevekê derewîn de ketibû xewekê beranî. Wext di agirê qeşayê de ji xwe re li şikeftekê digeriya û hemû heyber ketibûn timtêla zarokên xwe yên ji şîr vekirî. Li wextekê, li dera herî xweş a wextekê, mîna bilûrekê dengê xwe windakirî, me rûyê xwe yê hincirî dialast. Êşek jî tune ye li vir, niha em xwe lê bigirin. Tu çûyî hinekîn zû were bikele û dilê min pirare dixwazim ez jî bême bi te re. Mixabin girtî me çend sal e.